Silav hevalan ev peyame taybet e bo devera Barzan. Berî du roja kesek bi navê Hekîm Şerîf ke xudan paz bûye nêzîkî Lêrebîrê demê êvarî bûye çar kes çûyîne ev Hekîm Şerîfe girtiye, girê daye, qutaye, eşkence daye, dest û pêt wî şikandîne. Û li wê rê hêlaye û çûyne. Helbet tawana Hekîm Şerîfî çi bûye tenanet birazaya Hekîm Şerîfî dibîte xêzana Îsmaîl Tancoyî. Tiştekê dî nebûye û tohmet ciya bo înay ku hînê teşeyuê dikin û hînê ji xetî derdikevin. Ev kesê çûyn Hekîm Şerîf Qutay ser bi kê ve ne? Min wisa teweqû kir, min wisa zanî ku dê bêjîn ser bi dezgehê parastinê ve yan dije terorê yan partî, nexêr ser bi neviyên Şêx Xurşîdî bûne. Ser bi Zubeydayê ve bîne. Awayê tinartîn. Mala Şêx Xurşîdî kurêt wî, neviyêt wî, kur nemayne bes neviyêt wî ewan yê tinartîn ku Hekîm Şerîfî eşkence den û biqutin. Berê xwe dê babet gehişte kîrê. Eger Şêx Xurşîdê zanîba rojekê ji roja ku dê eyalê wî yan neviyêt wî Bo çar qurûşa 40 xelkê eşkence den, bi heyata xwe Şêx Xurşîdî jin netîna û ziriyet jî netîna. Tu bere xwe de neviyet Şêx Xurşîdî ku Mesûdî hindek dînar û filûsê tavetîne ber devê wan, wekî gurgê haret lê hatîn li devera Barzan, hefyê xwe li vî diden, hefyê xwe li yê dî diden. Ew tiştê Mesûd û kurê xwe neken gel xelkê Barzan, neviyên Şêx Xurşîdiyê dikin. Yê dibîne seyên har û yê ber bûyne xelkî. Hindek proje dayînê, qutabxane dayînê, penzîxane dayînê, pare dayînê, dinya hemiya ji bîr kirî. Yê dibîne gurgê har, neviyên Şêx Xurşîdî, şermekê ji xwe bikin, eybekê ji xwe bikin. Xelkê rêzek eger bo hewa hebîtin ji ber Şêx Xurşîdî hebî. Hîn çi ne? Hewa dinya firotî bû çend dînara. Bû parê heram. Ew parê Mesûd ji vî miletî dizît yê dikete geriya hewa, yê dikete qurga hewa û hîn ê dixwin û yê birika jî beraber didin. Û yê çend tehdaya jî li xelkê dikin. Şermekê ji xwe bikin. Eybekê ji xwe bikin. Hewa mêjûya Şêx Xurşîdî lewitand, hewa hetikand. Ew pare didene hewa bixwin. Bes neçin tehdaya li xelkê bikin, neçin xelkê biqutin. Bes e. Hevalê têja, ev peyama wek min gotî taybet bû devera Barzana. Daxwazê ji hemî wan kesa dikem ew ên dîf Terîqeta Xurşîdî bi rê ve çûyîn, Neqşebendiyê û Şêx Ehmedî Xudanî hîn bi wî çavî ne berê xwe dane neviyê Şêx Xurşîdî, heta ne berê xwe dane neviyê Şêx Ehmedî jî. Kê neviyê Şêx Ehmedî? Rebîe yan kurê Şêx Ehmedî kî ye? Em hemî zanîn kê ma dinyayê de. Sani'e, sani'î eve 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 serê du heyva ye kes teşit rêzan bin bît ber bêhnê, ber bêhnê ew ew çi zibl û çi kîmyawîye tu li menteqê dikey. Sani her sal dê vê şûlê key alem neşêt bin bît ji ber bêhnê.